Temaşevanên hêja ji Washington ji stûdyoyên Dengê Amerîka silav û rêz. Em dîsa bi bernama Kurdvîzyon li pêş we ne. Di bernama îro de em ê çend babetên girîng ji Amerîka û ji seranserî cîhanê bînin pêş we. Bînerên hêja dem baş. Nehêniya axiftina Serokê Amerîka Donald Trump di gel Serokê Ukranya berdewam e. Di demekê de Trump her gefeyan li wî kesî dike ku bi whistleblower tê nasîn anku ew kesê zanyariyên nehênî aşkira kiriye û her wisa lê bi rêveberê Komîteya Zanyariyan ku xerîkî impeachmentê ye anku proseya tawanbarkirina serok di derxistina ji desthelatê. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo bi seredaneka fermî gihişte Îtalya li dema Komîta Lêkolîna Civata Nûnerên Amerîka daxwazname bo hinartin da şahidiya xwe bide derbareyê lêkolîna dijî Serok Donald Trump li ser peywendiya wî ya telefonî digel Serokê Ukrayna. Herwisa daxwazname bo parêzerê taybet yê Trumpî Rudy Giulianiş hate hinartin. Mike Pompeo di nameyekê de bo Civata Nûneran da ku li ser Twîtê jî hate belav kirin tê de got, Daxwazkirina hejmareka karbidestên niha û yên berê bo lêkolînê bi hewleka tirsandin û bêrêziyê dijî karmendên wizaretê dête dîtin. Di bersiva pisyareka televîzyona ABC, Pompeo bersiva rastewxwe neda. What do you know about those conversations? Te raportek da min li ser doza kesên nediyar di derbarî zêdegaviyan lê min çi hayedarî li ser nîne. Parêzerê taybet yê Serokê Amerîka Rudy Giuliani dibêjit, Hêjta ez helsengandinê dikim ka dê li berdem komîtê amade bim yan ne. Hêjta ez nizanim, ez bi jaran helsengînim. Ez nizanim ka dê derfet hebe belgenaman digel xwe bînim wekû tomarên dengî û vîdyoyan. Li aliyê xwe ve Serok Donald Trump li ser rexnegirtina Demokratan berdewam bû. Ew ên pêngava bo prosa derkirina serokê ji Koçka Spî dihavêjin û rexne bi taybet li Serokê Komîta Agehiyan ya Civata Nûneran Adem Schiff girt. Di twîterekê de pêşniyaza girtina Schiff bi guneha xiyanetê kir. Û lêkolîna dijî Trumpî li ser peywendiyeka telefoniya digel Serokê Ukrayna ku Demokrat dibêjin peywendiya telefonî zêdegavî bû bi ser destûrî. Lê Trump berevaniyê ji peywendiya xwe dike. Peywendiya telefonî zor dirust bû û li dema haydarkaran doz vekirîn her tişt xirab bû. Û ya xirabtir ya Adem Şêf kirî, ev xirabkariya min qet nedîtiye. Dozeka lêkolînê dijî Serok Trump hate vekirin li ser têkiliyeka telefonî digel Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky û tê de Trumpî daxwaz jê kiribû Zanyariyan li ser berbijarê Demokratan bo Serokatiya Amerîka Joe Biden û kurê wî Hunter kom biket. Beramber hinartina alîkariyên Amerîka bo Ukrayna ku Demokrat vê pirsê bi bikarînana xirab ya desthilata dibînin. Herwesa Elin Cormack ji Enstîtuya Brookings hevraye digel hizra Demokratan. Ew ofîsa xwe bi awayekî nedestûrî bi kar tîne. Ewî maf nîne diravên Amerîka bo gef û armancên siyasî bi kar bîne. Serokê Ukrayna berevanî ji welatê xwe kir û got, Em welatekî serbixwe ne û ez hest bi givaşê ji Amerîka nakim. Binêre, ez hest bi çi givaşan nakim. Hinek kes hene dixwazin bandorê li ser me bikin. Lê ez serokê Ukrayna me, serokê welatekî serbixwe me. Ez bawer dikim pêngavên ez dihavêjim nîşan e ku ez neketîme jêr çi bandoran. Şarezayên warê siyasî yê Ukrayna nerehetiya xwe li ser pirseka Emrîkî diyar dikin û dibêjin Amerîka û Ukrayna hevalbend in lê niha yê bûye beşek ji yariyeka siyasî ya navxwe ya Amerîka. Ukrayna bûye pirsekî siyasî di navbera Demokrat û Komariyan. Ev ê ne hevrîkiya Ukraynayê ye û me ne çi qazanç tê de heye. Aloziya siyasî ya Amerîka ne bi tenê girêdaye bi siyasetvana ve, lê bûye mijara tevaya Amerîkiyan û ji wana akterên Hollywood. Angelina Jolie dibêjitin, Em welatekîn li gor rastî û qanûnan birêve diçîn û min bawerî heye ev qanûne vê pirsê wê serrast bike. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Hefteya borî Serokê Amerîka Donald Trump ket dîroka Amerîkayê de. Trump dibe çaremîn seroka Amerîka ku rû bi rû pêvajoya dûrxistinê dibe. Lê dîroka Amerîkî diyar dike ku ev pêvajo ne hesan e. Me raportek taybet li ser dîroka dûrxistina serokan li Amerîkayê de çêkir. Donald Trump niha tevlî pevçûnekî siyasî bûye ji bo parastina serokatiyê xwe. A ku ev demokrat ji vî welatî re dikin şerm e û divê neyê qebûlkirin. Divê rêkek hebe em wan rawestînin, belkî bi rêya yasayî di dadgehan de. Serok Trump daxwaza Demokrat ji bo dirxistina wî ji serokatî red dike. Li gor ev îdiayan Trump ji dewleta Ukrayna alîkariya pêzanînên xirab li ser yek hevrikên xwe yên Demokrat xwestiye û ev jî cîgirê serokê berê Joe Biden e. Demokrat dibêjin kesekî bi dizî ji wan re hevldanên Trumpê eşkere kiriye û îdia dikin ku Trump ji Qesra Spî alîkarî xwestiye ku ev îdiayan veşêre. Demokrat Adam Schiff Komîteya Îstixbaratê birêve dibe û dibêje. And if as alleged, if as this record of call already indicates. Ger îdia rast be û qeydên telefonan eşkere bike ku serok ofîsa xwe ji bo xwe bi kar aniye û ji dewletên din alîkariyek xwestiye ku hevrikên xwe binpê bike, mirov ji wê pêtir tiştî xeyal neke ji bo bikaranîna ofîsê bi wî awayî. Endamên Komarî yên Kongresê bi piranî pêştewaniya serok dikin wekî Senator Lindsey Graham. Ez difikirim xelk wê bêje pir dirêj kirin û wiya wekî tuheldan bi nav bikin. Kes nizane wê bandora siyasî ya pêvajoya dirxistin di dema qempeyna hilbijartina serokatî de wê çawa be, bi taybet li ser alîgirên Trumpê. Divê demokrat her ji xwe hebin û bizanin ku di 1998 de çi li ser serok Bill Clinton hatibû. I did not have sexual. Min çi kiryarên seksî bi xanim Lewinsky nekiriye. Clinton wê demê rastî negot û xwest peywendiya xwe li gel Monica Lewinsky weşêre û ev jî bû sedema pêvajoya dûrxistina wî û ket ber lekolîna Kongresê de. Lê piştî lekolîn ew wekî serok karê xwe domand. Larry Subaro dibêje, Partiya Komarî di hilbijartina 1998 an de têk çûn ji ber ku hevldanên Partiya Komarî bo dûrxistina Clinton bi ser neket. Given the fact that the Republicans took a wounded Bill Clinton. Diyarkirina rastiyan ku kirdarên Komariyan dijî Bill Clintonî ew lawaz kiribû û divê niha Demokrat wanê jê werbigirin. Di sala 1974 an de Kongres pêvajoya dûrxistina Serok Richard Nixon jî dan destpêkirin ji ber skandala Watergateê. Ji ber wê sibehî nîvro ez ê dev ji serokatiyê berdim. Serok Nixon mecbûr ma û karê xwe berda ji ber ku eşkere bû ku ev di pêvajoya dûrxistinê ya Kongresê de nikaribû li ser karê xwe de bimîne. Heşta ne diyar e ku çi li Serok Trump were, lê çavlêrê ye ku her du partî ber pevçûnekî siyasî yê ne diyar ve diçin. Şêwermendê berê yê Ewlekariya Niştîmanî John Bolton dibêje Koriya Bakur çi carî bernama xwe ya navokî bi dawî nayîne. Bolton di gotara xwe ya dawî de got ku rêberê Koriya Bakur Kim Jong Un wê her tiştî bike ji bo vê yekê berdewam bike. Amerîka sizayên aborî yên tund li ser Koriya Bakur piştevanî dike da ku ew welat destberdarî bernama xwe ya navokî bibe. Serokê Amerîka Donald Trump pesina têkiliyên xwe yên bi Serokê Koriya Bakur Kim Jong Un re da û got, her du alî hevkariyê dikin ji bo valakirina nîvgirava Korî ji çekê navokî. Roja Duşembê Koriya Bakur da zanîn ku pêşkeftinek kêm pêk hatiye ji ber gurkirin û provokasyonên siyasî û leşkerî yên Amerîka. Pirs girêdayî Amerîka ye. Kanî ew ê danûstandinên me bibe pencereyek bo delîveyek destayî yan jî dê krîzê gurtir bike. John Bolton dibêje Koriya Bakur hîç planek nîne ji bo destberdanê ji çekê navokî. Bi dîtina min biryara stratejî ya Kim Jong Un ew e çend bikaritin dê çekê xwe yê etomî parêzit û bihêztir lê biket. Dibê ji ber hindek sizayên nêvnetewî hindek sistiyan biket û destberdarî hindek guhartinan bibit lê li gor rewşa hey qet ew bi dilxwazî dest ji çekê navokî bernadet. Koriya Bakur di vê salê de zincîrek testên moşekan pêk anîne. Lê ji sala 2017 heta niha çi testek etomî encam nedaye. Trump pesindarê vê yekê ye. Lê Bolton dibêje ev ne nîşana xêrê ye. Yek ji sedemên gelek gumanê peyda dike ew e çima di vî demê de ew çi testên etomî encam nadet yan jî moşekên dûrhavêj. Gelo Koriya Bakur vê bo başiyê dike yan nebaşiyê? Testan bi dawî dike. Di heman dem de dikare bombên etomî û moşekên balistîkên dûrhavêj berhem bîne. Ev e ne nîşana keyfxweşiyê ye, ev e nîşana nerehetiyê ye. Bolton dibêje, Qet nayê qebûlkirin ku rê bidin Koriya Bakur çekê etomî hebe. Dibêt bawer bikey yan jî bawer nekey. Ne rewa ye ji bo Koriya Bakur çekê etomî hebit û di heman dem de hêrişa leşkerî bijardek bit. Karînana hêza leşkerî bijardeyeke Trump xwe jê dûr digire û meha borî Bolton ji karê wî havêtibû ji ber nakokiyên bi wî re li ser pirsa Koriya Bakur, Îranê û hind pirsên dî û Robert O'Brien li şîna wî dana. Parlamenterê HDP'yî Heşyar Özsor yê Diyarbekirê di heypeyvînek taybet de li gel Dengê Amerîkayê de rewşa Kurdan, binpêkirina mafê mirovan û dûrxistina şarederên Kurdan dinirxîne. Hevkara me Özlem Yasak em heypeyvîn li gel Birêz Özsoy çêkir. Hikûmeta Tirkiyeyê şaredartiya şaredariya sê bajarên metropolî û du bajarên partiya we betal kir û li şûna wan da qayûm havêt. Gelo li gor nêrîna we armanca vê biryara hikûmetê ya Tirk çi bû? Bertekên we çi ye û li gor we ev gavên wisa li ser dengderên we bi çi rengî bandor dike? In 2016 actually. Di sala 2016 an de di rewşa awarte de li şûna 96 şaredarên me waliyên xwe danîn. Şûna kesên hatîn hilbijartin karbidestên dewletê tên teyînkirin. Ev pêkanînek kûr e û kolonyalîzma hundirîn e. Bo nimûne li Diyarbekirê 500 hezar kesan ji yek kesî re dengê xwe daye. Wezîrê Karê Hundir ê Hikûmeta Tirkiye ku ew kes bi xwe hatiye erkdarkirin dibêje şaredar dij qanûnê kar kiriye û em ê li şûna wî walî danin. Tu cezayê darizînê tune ye, tenê lêpirsînek heye. Ev bi tevahî nayê qebûlkirin. Vê dikin ji ber ku aniha polîtîkek milîtarîst a dijî Kurdan heye. Ew konseptek mezintir e ku sedema vê yekê ye ku hikûmet pir bi niyet e ku siyaseta demokratîk a Kurdan têk bide. Li gora min bandora herî mezin a vê êrîşê a li ser siyaseta demokratîk a Kurdan ev e. Gelek mirov bi vî rengî baweriya xwe ya bo siyaseta demokratîk winda dikin. Zîndankirina mirovên mîna Selahedîn Demîrtaş, Bi daxistina şaredariya mirovên mîna Ehmed Turk, hikûmeta Tirkiyê tundûtîjiya polîtîk dipejirîne. Ew bang li mirovan dike ku tevlî siyaseta şidetê bibin. Gelek mirovên Kurd difikirin, ma bi rastî jî hêja ye ku tevlî siyaseta demokratîk bibe ji ber ku polîtîka demokratîk tune ye. Hûn ê bi her şêweyî têkevin girtîgehan. Dewleta Tirk ji ger re dibêje ev e ne rêya siyasetê ye. President Erdogan. Gelek caran di serî de Serok Erdogan û karbidestên hikûmeta Tirk dibêjin hdp û pkk wek hev in. Hûn li ser vê çi dibêjin? If we were the same with the PKK we would say it. Eger em bi pkk re wek hev bana em ê vê diyar bikin. Me yê li gotina vêna şerm nekiriba. Hdp partiyek polotîk e ku li gora qanûnê Tirkiye hatiye damezrandin. Ew sêyemîn partiya herî mezin a siyasî ye li Tirkiyê. 65 parlamentarên me hene. Em derdora 6 milyon dengan digirin. Em piraniya şaredariyên li herêmên Kurdan ku niha bi neheqî ji destê me hatine derxistin bi rê ve dibin. Ev gotar û îdîayên ku hdp û pkk wek hev in ji sala 2015 vir de dema ku pêvajoya siyasî ji hêla Serok Erdogan ve bi dawî hatî li dijî me tên karînan. Ev tiştek ecîb e. Hikûmeta Tirkiyê ji me ji hdp gelek caran daxwaz kir biçe û bi pkk re biaxivin. Çima ji ber ku pêvajoyek aştiyê hebû û em jî hewl didin ku aştî ava bikin, ew tiştek baş bû. Lê piştî bidawîbûna pêvajoyê ew bi tundî me sûcdar dikin ku hûn û pkk wek hev in. Li ser daxwaza hikûmeta Tirkiyê 116 danûstandin digel pkk bi beşdariya hdp. pêk hatin. Anku niha ew her tiştî înkar dikin. Li gora nêrîna me pkk tevgerek çekdariya siyasî ye û xwedî armancek siyasî ye û divê hikûmet bi pkk re bi awayek polotîk têkoşînê bike, têkeliyan bike ku ev tê wê watayê ku bi wan re danûstandinan pêk bîne û hewldanên bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rengek siyasî demokratîk bike, ji ber ku em vê helwestê diparêzin em bi wekhevbûna pkk re tên sûcdarkirin. Nêzîkbûna me ya di derbarê pirsgirêka Kurdan re û pkk bi şêwazên bingehîn ji hikûmetê cuda ye. Ev nêrînek polîtîk a qanûnî ya rewa ye. Li gora me di bin navê şerê tîrorê de hikûmeta Tirkiyê li dijî daxwazên bi heq yên gelê Kurd şer dike. Di salyada duyemîn ya referandoma Kurdistana Iraqê ya neserketî, Partî Demokrata Kurdistan li Washingtona paytext konferensek li dar xistin ji bo axiftina li ser referandomê. Hevkarê me Salih Demîcer li wir bû û ev raport amade kiriye. Beşdaran di vê konferansê de ronî da ser nîrên ku tê de referandoma Herêma Kurdistana Iraqê berî du salan hatibû lidarxistin. Organîzerê konferansê û niwênerê Partiya Demokrata Kurdistanê li Amerîka Hikmet Bamernî bal kişand ser girîngiya referandomê wekû proseyeke demokratîk û bi karanîna wê wekû belgeyekê bo daxwazên Kurdên Iraqê ji aliyên herêmî û cîhanî. Wekî Kurd, wekî miletekî mafê me ye em dawa serbixweyê bikin, mafê me ye em referandûmê bikin. Me pê seyr e xelkek bo hemûya heq bît, bo me heq nebît. Em bên tiştek ewî ne ku îla bi zorî bît, belê me vê dixweşî çêbît, me bi demokratî çêbît. Me pê nexweş em xelkê kêmtir hisê bibîn. Yanî milet hemû wekî yek in. Xelkê hemûya mafê heye dawa serbixweyê bike, mafa xelk mileta hemû yek rast e, zirûfê tên, şê tên. Eva çend sal e Iraq dirust bûye. Heta ku nûke me gotiye bira bira her kesekî hatiye em birayê têkîn, em şerîkê têkîn, me hemûya zerara kirî. Me zerara kirî, ereba zerara kirî, Iraqê hemûya zerara kirî. Me vêt em heke dûstê dibavîn çêtir e ku em gelê bijîn û şer û şerê ku dibkin ê ku dibikujî bi hedef me. Şîrovekarê agadariyên leşkerî yê xanenişînê yê Amerîkî Paul Davis ku şarezayê karûbarên Herêma Kurdistana Iraqê ye jî got Amerîka ku jimarek berjewendiyên xwe niha li herêmê hene, divê girîngiya cihê Kurdan û rola wan di seqamgîriya herêmê de bi awakî rijdî bide ber çavan. NATO'yê bi piştevaniya Amerîka heta raddekî ew baladestî heye ku rê nede kesek Kurdan nerihet bike da ku bikarin hikûmeta xwe ya bi bandor ava bikin û Kurd jî kar bikin ji bo ku hikûmeteka bihêz û yekgirtî hebe. Lê hikûmeta bihêz dîsa girêdayî rewşa giştî ya Iraqê ye ku hin hokarên herêmî bandorê didin ser, wek hebûna Îranê û destêwerdana wê li wir, li gor Lori Milroy, peyamnêra Kurdistan 24 li Washingtonê. Ka em ê bibînin gelo ew ê desthilatdariya Îranê ya ku li Iraqê bihêztir bibe an na. Piştre dibe ku Amerîka pirtir bala xwe bide Kurdistanê. Pirsa girîng ev e ku Gelo ew ê Amerîka bikaribe bandora Îranê ya li ser Iraqê bide sekinandin û li gor min divê Kurd rewşa xwe an niha biparêzin. Di duyemîn salvegerê de her wiha Amerîkî jî gere bînin bîra xwe ku referandûm 93 point 7 ji sedî bi pejirandin encam dabû. Şareza dibêjin nîrên siyasiyên ku tê de referandûm bûbû alîkariya Kurdan nekir ku rasterast sûdê jê wergirin. Lê wê karibû hin pirsan li ber pêwendiyên Kurdan ên herêmî û navnetewî deyne. Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Bajarê Raqayê demekê bûbû paytexta DAIŞ'ê û di şera li dijî DAIŞ'ê de wêran bûbû. Di dema şer de gelekî cihên pîroz yên olê wek mizgeft û dêr ji ziyan dîtibûn. Peyamnerê me Rêber Kalo raportek li taybet li serê ev cihên pîroz çêkiriye. Li bajarê Reqqa ne bi tenê avahiyên xizmetguzariyê ziyanî ji şer dîn, li cihên îbadetê jî hatine rûxandin. Berî şerê rizgarkirina Reqqa 95 mizgeft û du kenîse li vî bajarî hebûn. Ji 95 mizgeftan 34 bi giştî hatine rûxandin û 17 hatine nûjenkirin. Lê dengê zengelê kenîseyan nema li vî bajarî tê bihîstin. Bi alîkariya welatiyan Desteya Kar û Barên Olî mizgeftan ji nû ve ava dike. Her wiha Encûmena Reqa Sivîl desteka avakirina kenîseyekê daye. Berî ku DAIŞ bihê vê parêzgehê hejmara mizgeftan li tevahiya parêzgeha Reqa zêdeyî 650 mizgeftan bû. Her wiha du kenîse hebûn, Kenîsa Şuheda û Kenîsa El Qiyame. DAIŞ'ê Kenîsa Şuheda kiribû zîndan û wêran kirin. Û gotina pêxember di dema şeran de ji bîra xwe dibir, dema digot, Nabe hûn daran bibirin, nabe hûn keviran bişewitînin, nabe hûn nêzîkî cihê îbadetê bibin. Ma kenîse jî ne cihê îbadetê ye? Ji zexta rêxistina DAIŞ'ê hemû welatiyên ji olên cuda ji Îslamê ji Reqa koçber bûn ku nêzî 400 malbatên xiristiyanî ku piraniya wan ji netewa Ermeniyan bûn ji Reqa riviyan. Wek wana Drûz û Elewiyan jî. Niha bi tenê derdora çel malbatên xiristiyanî vegeriyane Reqayê ku piştî rizgarkirinê tu cudahî di navbera olan de nemaye. Piştî rizgarkirina bajarê Reqa ji DAIŞ'ê û vegera welatiyan me ji bilî kesên Musulman li bajarê Reqa nedîtin û bi taybetî musulmanên sunne olîndiyên bajêrê Reqa ta niha nevegeriyane. Em bangewazî li hemûyan dikin ku vegerin bajarê Reqa, çi Krîstiyan bin, Ermenî yan Êzîdî bin. Baweriya me bi jiyanek hevbeş li vê parêzgehê heye. Rêxistina DAIŞ'ê kenîseyên bajarê Reqa kiribûn zîndan û nedihişt Xiristiyan merasîmên olî li dar xin. Her wiha ji bilî van kiryaran cizya li ser Xiristiyanan ferz kir ku bû sedema koçberiya piraniya Xiristiyanên Reqa. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa. Xwaringeheka li Hollywood ya bi navê Musso and Frank Grill cihekê herî binavûbang e ku bi sedan hunermendin Hollywood qesta wir dikirin. Piştî sed salan ji damezrandina vê xwaringehê, xwediyên wê geşbîn in ku bû sed sal in din jî dergehên vê xwaringehê vekirî bin. Piştî sed salan tenê yek xwaringeh li Hollywood maye ku jimareyeke mezin ya hunermendên binavdar qesta wir dikirin. Kesên bi navûbang wekû Frank Sinatra, Alfred Hitchcock, Marilyn Monroe, John Travolta, Anthony Hopkins û Rolling Stones gelek caran li vê xwaringehê xwarina xwe dixwar. Vê hefteyê xwaringeha Musso and Frank Grill salyada sedê ya damezrandinê pîroz dike. Musso and Frank Grill di 27 ê meha neh ya sala 1919 hat damezrandin. Ew yekem xwaringeh bû ji bo kesên bi nav û bang yên Hollywood. Xwediyê wê Frank Tullett Di destpêkê de navê xwaringehê kiribû Frank's Cafe. Lê di sala 1921 ê de Joseph Musso bû şirîkê wî û navê xwaringehê kirin Musso and Frank Grill. Di sala 1927 ê de wan xwaringeh firote John Musso û Joseph Crisimi ku evrû ev xwaringehe ji aliyê sê malbatên neviyên Musso tê rêvebirin. Musso Frank ne tenê xwaringeheka xwecihî ye, lê xelkê seranserî cîhanê tên xwaringeha me. Berê Hollywood gelek kesên têkel tê de kar dikin. Ji ber vê yekê xwediyê xwaringeha me xwarinên cor bi cor çêkirin da ku xelk ji seranserî cîhanê qesta me bike. Xwaringeha Musso and Frank Grill di gelek filîmên Hollywood de derketiye wekû filîmên Once Upon a Time in Hollywood û Ocean's Eleven. Şevekê ez digel akterê navdar Mickey Rooney rûniştibûm. Wî got, Hollywood wek caran nemaye. Wateya resena Hollywoodê tenê di xwaringeha Musso û Frank de maye. Charlie Chaplin yek ji mişteriyên bi navûbang bû ku zû zû diçû xwaringehê. Wî cihekê xwe yê taybet li ber pencerê hebû. Musso and Frank Grill dîrokeka zengîn ya hey ji aliyê corên xwarinin wê. Ne tenê dîroka vê xwaringehê dihêle xelk qesta wê bikin, lê her wisa xwarina wê. Me kariye peywendiyeka taybet digel xelkê vê civakê dirust bikin û her wisa peywendiya digel karmendên xwaringehê. Ev dihêle xwaringeheka wekû ya me bo sedsalan serkeftî be. Di saliya da sedê de Musso and Frank Grill xelata Hollywood ya Walk of Fame wergirt. Ew dibe yekem xwaringeh ku vê xelatê werdigire. Xwediyê wê yê nuha dibêje ew geşbîn e ku zêdetir pêşkeve di sedsalin bê de. Hinarên Herêma Kurdistanê bi nav û deng e û niha jî dema hinarê ye. Peyamnerê me Salam Balayî serdana gundê Armaştî li devera Zaxoyê kir û ji me re raportek taybet li ser hinarên gundê Armaş amade kir. Nûke werzê çinîna hinaran e. Hinarên Ermiştê li devera Zaxo navdar e û hawelatî ji hemî parêzgeha Dihukê qesta Ermiştê dikin ji bo kirîna hinaran. Bawer bike em ji Dihukê, ji qoma Amêdiyê têne vêrê, hinara Ermiştê gelek optom e û ya xweş e û hemî kes qest kenê. Ji Zaxo tên, ji Dihukê tên, ji Amêdiyê tên, menteqa Amêdiyê tên, têne vêrê bo hinara Ermiştê. Gelek a xweş e û ya optom e û bi nav û deng e. Yê çûne hemî ciha. Elhamdulillah xelkek zor qesta me kir taybet rojê tatila û eyniya. Hinarê me me hemî si'rê teyn û yêt law û yêt ne law yêt baş in. Heta heta 1500 a hezara yê teyn heta 750 a. Elhamdulillah xelkê ji Mîsil ji Bexda Erbîlê xelkê Zaxo Duhokê Ametan yanî taybet xelkê Zaxo. Ji ber barîna baranên zor di sala borî de berhemê hinara weke hemî berhemên dî bi rengek zor geşe kiriye û cotyar bi hebûna berhemên zor di dilxweş in. Elhemdullah ev sala berhemê wê baş bî, ji par û pêrar çêtir bî. Hinara Ermiştê teqrîbe sê çar corê hinarayê teyîn. Gelek corê teyîn bes corê serekî ya tirş e û ya miz e û ya şirîn e. Tab'an hinara Ermiştê ya navdar e ji ber xweşiya wê, egerê tu wê ava wê ferq e, cewê wê ferq e. Xweşiya hinara Ermiştê ji ber avî û cewî ye. Gundê Ermiştê li biharan hinarê tu wê bi kulîlkên xwe yên sorên ciwan we li payîzê bi tam û çêja xwe pêşwaziya hawelatiya diketin. Selam Balayî Dengê Emrîka, gundê Ermiştê, devera Zaxo. Elî Fikrî Işik şarezayê werzişê di pirtûka xwe ya li ser dîroka Amedspor behsa têkeliya siyasetê di gel werzişê dike. Birêz Işik ji bo xwendevanan pirtûka xwe li Pêşengeha Pirtûkan a Amedê îmza dike û li ser pirtûka xwe panelek jî da. Derdek tune heye weke têgeh ez dibêm futbola kurdî jî heye. Birêz Işik diyar dike beriya 2000 dehan futbol weke alav di bin bandora dewletê de bû. Em jî li welatê xwe, li ser erdnîgariya xwe vê lêstikê dilêzin û tev jî tevna me ye. Weke wêjeya me, weke stranên me, weke helbestên me, weke siyaseta me. Ev jî têgehek, têkeyeke netewî ye. Loma futbola kurdî êdî li ser kakilê xwe di nava îmkanê xwe de xwe ji nû ve diwejîne. Birêz Işik destnîşan dike, piştî şerê xendekan alîgirên futbolê enerjiya jiyana siyasî hilgirtin ser milê xwe û li sehayan dengê xwe bilind kirin. Ji xwe futbol weke ku hûn dizanin ji bo alîgir e. Ê alîgir bi heman ramanê xwe, bi heman tercîhê xwe diçe wê maçê temaşe dike. Yanî xwedî fikrekî siyasî ye, xwedî fikrekî olî ye, ji nava çandekê tê. Ê ji bo Kurdan jî bela ku mesela Kurd hê nehatiye çareserkirin, enerjiyeke mezin di bin destê, di bin sîvana futbolê de ye. Nexasim piştî sala hezar, sala 2015 ew kereseta hendeka ku siyaseta legal ya Tirkî têk çû, alîgirên futbolê wê enerjiyê li hildan ser milê xwe kirin û di stadyuma de ew enerjiyê olan dide. Divê ku em vê bibînin. Û Amedspor jî nirxekî mezin e di vî varî de. Ew dibêje, dewlet ji bo pêşî li Amedsporê bigire, bi destê Federasyona Futbolê û saziyên futbolê cezayan li kulûbê û lîstikvanan barand. Birêz Işik îdia dike ku ev ceza ji bo Amedspor dernekeve qada nawnetewî bû. Pirtûk li ser çîroka Amedsporê nexasim 2015 û 2016. Di wan sala de Amedspor xwe gihand derfetên gelek girîng û gelek bi bandor. Ku Amedspor wê demê bi ser ketana, wê Amedspor derbasê UEFA'ya yanî turnuvayê UEFA'yê bûna. Wê ev enerjî û ev mexdûriyet bikişandana heya wan dera. Birêz Işik destnîşan dike ku Futbol weke ziman e, tu kîjan mebestê lê siwar bikî di xizmeta wê de ye. Futbol alavek e û divê ku tu pê bawer bî û wê watedar bikî. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Temaşevanên hêja, em bi vê raportê hatin dawiya bernama Kurdvizyon ya vê hefteyê. Heta hefteyê bê bimînin di xêr û xweşî de. Her şad bin.